دەرباس بوون مەد و ساڵ، کۆچبەرن لەگ و وەرخاڵ، کانی دۆست و پسمام و هەڤاڵ، li ku derîne ced û xal. Te derbas kir û veşar, dara jîn da qeşar, jiyan li ber te qurt û neçar, mîna dûn e welat û şar. Kom nabe bi bend û çal, bê hiş û kor û lal, ew çemê kûr û bêqenal, wê naxwênin ti sihir û fal. Diçê ne şikel û ne hêdî, ne xema wê şerm û fedî, ji zindiyan re jiyan qedî, em herin besa tişta medî.